Li qeza Zaxo zêdetirî ji 400 kesên bîrkul anku dîn lê hene û nêzîkî 10 ji wana ji jin û zalaman li ser cade û di nava kolanan de dimînin ji ber nebûna cihê vehewandina wan û hem dibine cihê dilgiraniyê li dev xelkê vî bajêrî û hem jî xelk nearamiya xwe jê dibînin. Li ser vê çendê jî nivîsîngeha mafê mirovî li Zaxo dibêjin. Me çi derî nehêlayne me nequtayn, lê tanoke çi çare ji bo van bîrkulên bêsemiyan nehatîne dîtin. Astenga ji hemiya meztir ew e ku çi cihek nîne li Duhokê, li parêzgeha Duhokê evana bihewînit. Ev babete me yê gihandî Encûmenî Parêzgeha Duhokê seredana vê rê kirin. Me got ev babete rastî gelekî pêwîstî bi çareseriyê heye. Yanî hindekê teyn zerarê digihînin. Gehînine gehînine hawlatî û ji nahiya zerarê ve êk. Ji nahiya mirovayetî ve jî rastî tiştekî yanî vê hindek hebin guhê xwe bidine van kesa. Rêveberê Çavdêrî û Geşepêdana Civakî dibêjît, nebûna cihê vehewandina bîrkulan li rêzgeha Duhokê bûye egerê mana wan li ser cadeyan. Em hemî pê diêşîn. Ji berî çend saleka serê Xudroyê li Duhokê ku projeke bo vehewandina van bîrkulan e, bes pa qeyrana dara jî ser de hatiye hişta temam nebûye. Eger hat û senterê Xudroyê li Duhokê temam bitin, evan bîrkulêt van qeza û nahiya û hemiya dilwêrê vecemîntin wekî dibêjin dê xwe dan kin. Ev zalame li Zaxo dihête naskirin bi xemxorê bîrkulan ku dînan û dibêjin li ser hikûmetê û dewlemenda ya pêdivî ye cihekî ji bo vê hejmarê dabîn bikin da ku ji birs û sermayê û hemî metirsiyan rizgar bibin û ez dê bê beramber ergê wan girim esto. Em welêt dewletê efî bidin dê camekî ava kitin 200 300 deftera bûyî ne xeme jî. Bes bo van dîna me'lesef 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 bo hikmeta me dîna bo zengînêt me. Nûke teqrîben 10 15 kê ser şaran heta siharê vê sermayêt nibin ez ê dehêt wek xwe jî înim em ê xizmeta wan kîn bê miqabil elhemdulillah Xwedê Teala me mihtacê ratiba ma ratiba nekir. Li vê dawiyê li qeza Zaxo Bi rêjeyeka berçav ji jin û zelamên bîrkul, ew ên bê kes û kar li ser cade û di nava kolanan de dihêne dîtin û jiyana xwe di xirabtirîn ast de diborînin û zor caran jî bûyne cihê dilnerehetiya xelkê û zêdebarî wan dîmenên neşirîn ê xistîne bajêrê Zaxo. Ji egerê nebûna cihê vehewandina wan, lê tanoke ne hikûmetê û ne jî dewlemendan çi ji bo wan nekiriye. Lewran hawlatî jî dibêjin li şîna avakirina mizgeft û xwendingeh û balexanên mezin bila cihek ji bo kesanên bîrkul bihête avakirin. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.